Ji bernameya dergeha wêjê dembaş guhdarên hêja ez Roza Metîna bi bernameyekê nû li pêşberî we me di vê bernameyê de jî ez ê balê bikişînim du ser û du nivîseyên girîng. Yeka Adar Jiyanê ji Selahattin Çam. Yek li ser zimanê maderî ya dinê jî hinekî behsa destana Leyla û Mecnûn kiriye. Dixwazim berê zimanê maderî dest pê bikim. Ev jî di rojnameya xwebûnê de hatî parvekirin. Di gerdûna bê serûber de heyînê ku haya wê ji hebûna wî heye û bi hişmendî tev digere, bi xwezayê re têkiliyê dadîne. Derdora xwe diguherîne û çand û şaristaniyên bêhem pada afirîne, tenê mirov e. Ne tenê mirov, hemû candarên lewir, ajal, deyr û dulûrên ku pêdiviyên xwe bi liv û tevgerên xwe bi destxistin ji bo pêdiviyên jiyanê xwezayê re din av têkiliyê de ne. Ji bo têkiliyê jî pêdivî zimanê bi zimanê ragihandinê heye. Zimanê têkiliyê sereke ji bo hemû ajalan jî zimanê maderî dayîkê ye. Di hemû dem û serdemên dîrokî de ji bo ku mirov hem bi hev re û hem jî bi xwezayê re têkiliyê deynin, zimanê sereke ye. Zimanê sereke yê mirov zimanê xwezayî ye. Mirov di her serdemê de ziman ji dayîka xwe hînbûne, demê bikaranîne. Îro jî li ser rûyê erdê rêya ragihandinê ya herî çalak, kartêker û pêşketê zimanê maderî yê rojaneyê. Zimanê maderî zikmakî çendî ku ji aliyê çendanî û çawaniyê ve wekî navgîneke ragihandinê ya hundirîn, neteweyî û navneteweyî tê dîtin jî ew e. Ziman hem alava derbirina cîhana mirov û hundirîn, hem berdevkê hest, raman û rihê mirov ê çandî û civakî û hem jî nasnameya mirov û neteweyî ye. Lewre ew li gel hişmendî û jiyariya xwe bi behre û qabiliyetên xwe yên afrîner dibe mirov. Afrîneriya mirov a ku bi saya hiş û vîna wî ya azad pêk tê, hem dikare tiştên baş û erênî û hem jî tiştên xirab û neyînî bike. Bêguman zimanê Kurdî jî wekî hemû zimanê dinyayê yên din zimanekî bi serê xwe ye. Wekî her zimanî hem ji zimanên din hem peyv wergirtine hem jî peyv dane zimanên din. Zimanê Tirkî jî wisa ye. Belê tirka îroyîn a ku ji gelek zimanên din pêk hatiye li gorî zagon, saziyên fermî hatiye şêwandin. Herwiha kesên ku peyvên koka wan ne Tirkiyê dikin aîdî Tirkî. Du kesên navdar ên ku bi eslê xwe ne Tirk in. Yek jê Ziya Gökalp ê Kurd û yê din jî Sevan Bedros, nîşaniyanê wekî hemû Ermenî ye. Li gor ferhenga nîşaniyan peyvên ku rasterê Kurdî ne û derbasî Tirkî bûne, an Farsî an jî wekî Tirkiya kevn tên hesibandin. Çawa ku li gor Ziya Gökalp her Kurd Türk û her Tirk jî Kurd e, li gor nîşaniya jî her peyva Kurdî Farsî ye an jî Tirkiya kevn e. Nîşnayanê ku dixwaze zimanan dizane li gor agahiyan zimanê Kurdî tune ye. Ev rêzik û qaîde gelek caran di navbera mirovan de dibe sedema tevliheviyê û gelek nîqaşên bêfeyde û bêwate. Kesên ku bêlayaniya ziman a xwezayî nabînin, ziman û birdozê tevlihev dikin. Car heta ku mirov zimanê xwe yê zikmakî baş fêr nebe û bi awayekî erênî bikar neyîne, nikare bibe xwediyê ramaneke bikêr û feydedar. Kesekî ku bi wî zimanî
ناخذ قد وی زمانی نزانه به دی چاو زمان ببه آیدی وی آنجی اوی ببه آیدی وی زمانی دبه کو زمانی مروفان بی داخواز و اراده اوان هات به قدخه کرن جبیر کرن و بشافتن دبه کو هر گاف او نسو جوان بجی بلی دیساجی حتی کو زمانی مروفان ایرامانی نزمانی مادری به او زمان نابه آیدی وان جبوی کو بشافتن کم کجا هری عرجنگ بیوم و بی احلاقی تیدیتن بلی تشتی کو هم بحثاوی دکن نه بشافتنه خو بشافتنه خو بشافتن جبشافتن خراب تره هکی مروف جهلا زمانی خوی مادری و هاته بشافتن و قد بیو زمانی نا آخلوی به جی هی خو جوی نتوی بحسبینه و چاقی نحوجه کن بحثا تندی و خرابونا بشافتنه بکن لورا لگور و فراسته مروفک بچه زمانی داخوه بلا باخوه بله خوشی که جان نتوی دحسبینه و آن تحسینه او دبا آیدی و نتوی ام نیرین و وگوتن نزانستیه و دوری زانیاری اجواک ناسیه لورا آیدی بونا نتوی نلگوری هستیاریه لگور ریگز و ریباز انجواک ناسیه پیکده بو نمونه کسی که کو ترکی نزانه بلید بیجه از ترکم از خود ترک ده حسبینم برا او کس دبه ترک ev yek ji bo Kurdekî ku Kurdî nizane jî derbasdar e. Kurdîtî û Tirkîtî ne bi xwînê, ne bi hest, ne bi ramanê, ne bîr û birdozê û ne jî bi bîr û baweriyê ve girêdayî ye. Bi şerd û mercên ku neteweyekê dike netewe ve girêdayî ye. Ew jî ziman e. Lewre ku ziman tune be, netewe jî tune ye. Ziman با آوایکی بلاyan بله به هر آوایی دسر همو بیر و باوری بیردوز فراست رامان اولو چاندا جواکره کی بچه به بسته نزیک زمان به آن بچه آوایی بکاربینه زمان لگوروی دعدله لور زمان و رامان آنجی بیردوز به هر آوایی جهودو و دقتن دبه کسین کو بردوزی آوان نه یک بجی همان زمانی پارو بکن و هر وها دبه کسین کو بیردوز آوان یک بجی همان زمانی پارو نکن دایدی بونا نتوی ده زمانی هفپار اساس وره گرتی جی ده بیردوز و رامانا هفپار ده زمان اساس نای گرتن دبه کسین جی سدی ست فکر آوان دجبر همان زمانی پارو بکن بکار بینن هر وها دبه کسین خودی همان بیر و بردوزینه زمانی وان جهف جدابه دما کو ام هنکی بفکرن ام پید حسن کو ام باگهداریا کو دسته مده نه دسته مده نه دفکرن دما کو ام به پرسکریه که را روبرو دمینن ام بکارانی نازانی ناخواه یا هیی لچاره سریه دگرن مروف دخوازه بزانه به جبلی مروفان هر تشت و مروف دخوازن بین ناس کرن her tişte derve insan li gor hiştê gihîştin şiyan tecrübe zanîn amûr û niyeta mirov ji mirov re tê eşkere kirin. Ji wê gavê de ku mirov bizane çi dizane, dixwaze hîn zêdetir bizane û zanîna xwe bikarbîne. Bi vî awayî têgihiştin, ravekirin, kontrolkirin, guhertin ve guhertin, hilberîn, îcat û afirandin derdikevin holê. Zimanê maderî nirxê herî hêja û hevparê civakê ye. Ziman ji hemû bîrdoz, birûbawerî û ramyariyên şexsî pak û bêrî ye. Alava derbirin û ragihandina her niv ji kom û komiçkên civakê ye. Sazûmaneka azad û serbixwe ye. Ziman bixwe ne hewcedarê tu kom û komiçk û komeleyan e. Belê her kom û komiçk û komele hewcedarê zimênin. Ew deriyê gencînaya hemû nirx û nivşên civakê ye. Bê ziman tu kes nikare xwe bigihîne saziyên civakî û nikare hêjahiyên xwe yên çandî, hunerî û wêjeyî biparêze û pêş ve bibe.
Dixada jiyanê de cihê zimên cihê ye, ziman bi xwe ne alî û ne jî aîdê tu kesî ye. Belê her kes takekes û civak aîdê zimanê xwe ye û ji hêla zimanê xwe yê maderî ve teşeyeke çandî û civakî digire. Wekî ku tê zanîn, civakên ku bi zimanê xwe yê maderî ji bîr kirine, ji hêla civakî ve bêrêxistin û ji hêla perwerdehiyê ve jî paşmayî mane. Tiştê ku çand, huner, müzik, wêje û nirxên mirovên takekesî û civakî diparêze, dîsa zimanê mirov ê maderî ye. Tenê guhdarên hêja min nivîsa zimanê maderiya da jiyan dore par vekin. Niha jî li ser Leyla û Mecnûn nivîseke min dixwest ez wê were par ve bikim ku ew jî ji aliyê Selahattin Çam ve hatî nivîsandin. Dibêje destana Leyla û Mecnûn destaneke evînî ye û li tevahiya rojhilata navîn bi nav û deng e. Li her herêm û welatan bi pir versiyonan hatiye vegotin. Li gundê me karaziyan jî bi vî şeklî hatiye vegotin. Leyla keça serokê eşîra Bêrtiyan e. Pir zengîn e û xwediyê geriyên miyan e. Mecnûn ji berî ku bê dinê bavê wî dimire û ew sêwiyê karaz e. Di pênsaliya wî de diya wî bi destê wî digire û dibe cem bavê Leylayê. û xwe diavêje bextê axa ku xwedîtiyê lê bike. Dibêje, axayê min, kesekî min tune ye, ev sêwî bila li ber berxên te be, tu lê xwedîtiyê bike. Sêwiyê min emanetî Xwedê emanetê te. Bavê Leylayê di serî de bi destê wî digire û destê xwe li ser serê wî digerîne. Rûn dide ser nan û dide destê Mecnûn ê sebî. Dilê wî pê dişewite, lê xwedîtiyê dike. Eşîra Bêrtiyan havînan diçûn zozanan, cihê bilînd û hênik. Malbata Leylayê jî her sal di meha Nîsanê de ji beriyê ber bi zozanên serhedê ve diçûn. Berî ku herin zozanan 10-15 rojan konên xwe li kaniya spî vedidan û li wir bi cih dibûn. Di wê demê de Mecnûn ê biçûk jî dibû şivanê berxan. Roj hefteyan, hefte mehan, meh jî salan diqewtînin. Dem tê û Leyla û Mecnûn mezin dibin. Leyla dibe keçeke xama wek nêrgiza qetin û xezala sîpanê xelatê. Mecnûn jî dibe xortekî çeleng. Hêj di zaroktiya xwe de Leyla û Mecnûn nêzîkî hev dibin. Ji hev hez dikin. Tim û daîm bala wan li ser hev e. Bi şev dema ku tenê dimînin dikevin nav xewn û xeyalên hev ên bihiştî. Di dewiya şevên dirêj de sibaz û dihatin cem hev û di tenhatiyek de bi dil û can hev hembêz dikirin. Bi destkirina rojê re ew hevalên xwe yên dinan tev bi veşartokê bi çirê dilîstin çirê. Bi kêf û coş dem diborandin. Dema û her du tenê bimana bi pêncokan dilîstin. Car carna jî naber didan lîstika pêncokan û bi eşq û şewq li çavên hev bi saetan dinêriyan. Mîna ku zanibin ê roj hebe nikaribin li cem hev rûnin û li hev mêze bikin. Hesretê ji dilê xwe derbixin. Mala Leylayê dîsa ji beriyê berê xwe dabûn zozanan û li rûteken bi cih bûbûn. Ê li vir 15 bimana û ber bi zozanan ve biçûna. Êdî dema Mecnûn kar û xebatê hatibû. Bavê Leylayê ji diya Mecnûnê got: Ez dixwazim Mecnûn îsal bi me re bê zozanan, ji me re şivaniyê bike. Lewrayê dî mezin bûye, heta niha zarok bû. Tenê dema ku em li karaz bûna me dikir berberxan. Diya Mecnûn xwest ku bi Mecnûn bişêwire. Mecnûn ji ber ku ê her roj Leylayê bibîne û hesreta wê nekişîne ji diya xwe re got: Ez pir dixwazim bi wan re herin, bixebitim û pere qezenc bikim. Û Mecnûn mîna ku here şahiyê bi kêf û coş bi wan re berê xwe da zozanê şerefdînê. Ji bo Leyla û Mecnûn jiyaneke bihiştî dest pê kiribû. Lewra êdî ê her roj li cem hev bûna. Qet ji hev dûr nemana Mecnûn şivan e li zozanên şerefdînê.
her roj Leyla xwe dibîne û her du jî şad û bextewarin. Her dem bi hev re bûn, hal û bereketên Mecnûn bala Leylayê dikişandin. Ji bo ku bala Leylayê bikişîne ser xwe û kêfa wê bîne, Mecnûn tiştên pir ecêb dikirin. Cana xwe ji diyarê dara bilind bihêt diavêt. Xwarê û bi saetan toqlanî diavêt. Xwe ji diyarê zinarê bilind bi hêz davêt û mîna cengbazê şareza li ser lingê xwe dîk radibû ser piyan. Van hal û hereketên Mecnûn Leyla dikirin nav kelecanê. Dilê wê werg lê dida, hew diman ku ji qefesa singa wê derkeve. Mecnûn di nav şivanan de herî êjîr û jêhatî bû. Di pêşbaziya hespan de her dem di pêşiya tevahiyan de hespê wî mîna dîra Rûstemê zal dihat. Ew jî li ser hespê rewan tîmtîk li piyan bû. Du gilaşê de tu şivanî nikaribû pişta wî bi dana erdê. Leyla bi Mecnûn îftixar dikir. Van rojên bi kêf û şadî pir dom nekir. Rojekê înê bû. Di germana van rojê de Leyla û Mecnûn li binê dara biyêtên cem hev û pişehev şad bin. Şivan û bêrîvan xeberê digihîjin xwediyê êlê bavê Leylayê. Bav jî bi çepilê Mecnûn digire û berê wî dide karazê. Mecnûn bi dilê birîndan û per û baskên şikandî ber bi gund vedimeşe. Ew ber bi karaz vedimeşiya lê dilê wî li zozanan bû. Lewra dilê xwe li ba Leylaya xwe hiştibû. Leyla li zozanê Şerefdînê û Mecnûn li karaz li binê dara qişkê bû. Ji hev dûr û li hesreta hev û din bûn. Mîna erdê heş û ziwayê ku li benda baranê ye. Roj li wan dibû sal, gav û saet derbas nedibûn. Dilê wan kul bi êş û jan bûn. Çavê wan ji giriyê sor bûbûn. Leylayê berê xwe dida ezmanê şîn, dea û niyaz dikir ku demek zû sar û serma bê. Û berê konan bidin beriyê û li karaz konên xwe vedin. Bigihêje ezîzê ber dilê xwe. Mecnûn jî li bin dara qişkê rûdiniş û diket nav xewn û xeyalên Leylaya xwe. Û pê bawer bû ku rojek bigihêje Leylayê. Van rojên dirêj û bi derd û kul êdî ber bi dawîbûnê vediçûn. Dea û niyazên Leylayê qebûl bûbûn. Êdî dem payîz bû. Beytok, qulung û leglegan şêwr û mişewra xwe kiribûn. Refê xwe girê dabûn. Zozan terk kiribûn. Berê xwe dabûn beriyê. Piştî deyrên koçber êla bavê Leylayê jî zozanan ber bi deşta Amedê ve diherikiyan. Qonaxa wan a pêşî li karazê bû. Bi qasê 15-20 roj jî warên wan vir bû. Lewre karaz ji bo çêra pez ciheke xweş û bi bereket bû. Darûdevî mêrg û kanî zahf bûn. Dema ku oba mala Leylayê ji sîhacê kir xwarê, Mecnûn ji kêf û kelecanê dikir bifre û xwe bigihîne evîna xwe. Êl hat li Elîbegan konên xwe vedan. Leyla û Mecnûn mîna ax û baranê gihîştibûn hev. Lê tenê ji dûr de li hev dinêriyan û hesret ji dilê xwe derdixistin. Lewra ji tirsa bavê Leylayê newêribûn nêzî hev bibin. Bi şev heta sibê xewn nedikatin çavê wan. Her dem li hêviya hev bûn balkifê hudûdî nedida wan. Coşek û lihîf dibûn mar û tûpişk û dihatin wan. Rojeke serê sibê zû bi xwendina dîkan re Mecnûn xwe gihand ber kona bavê Leylayê. Helbesteke bi dengê nizm xwend. Werk bi nizm dixwend ku tu benî adem nedibihîst. Ji bîlî Leylayê, lewrê Leyla li hêviya wî û dengê wî bû. Ez hatim bi dizî û bi dilê birîndar di vê şefaqa sibehê de. Min xwe avêt bextê te Leyla min, tu ji serhedê heta vir hatî bi ser çavê min re. Derkeve de bimînim mîna rojê ku şewqa xwe dabû deşt û çiyê. Tu jî şewq bide dilê min ê birîndar, derkeve ez bibînim bejna narîn. Bila sar bibin birînên kûr di vê şefeqa sibê de Leyla. Were, were Leyla min.
بلا ببه قربان وی جانی جدره دهاده وره بلا بقدر عجز و جفا بلا درکه و جدل آره تنور لیلا من بدنگی مجنون جدل بریندار لیلا شیار بوش خواش شیرین هنک جاوی خفرکان و جناو نوین نرم و گرم درکد مینا عرض حشک و برینگوی کل لبند بارانه بر به مجنون ده بازدا خواهد هم بیزا مجنون و ده شفاقا سبه دن بوم بدنک مال لبندا روژه ای روژا پیروز به عشق و ایوینا خو پیشواز بکرانا لیهیج روژ در نکت و شوقا خو ندابو دشت و چیان بکو و عوان درکتن سرکار ایوینا وان آب پیروز در دو کل بون جفتنه و فساد آره خبر بلز و بزگهاندن باو براین لیلای باو براین لیلای این کو شور و مرتال این کو تیر و گوان هلدابون بسروان ده گرتبون این کو خنجرین خو لهوا بلند کرن این کو بور و داسین خو قساند سقاندن تب یک دربی بسروان ده گرتبون کورو کوچ میناته یرگا بهاره بسروان ده دهاتن خواره ایدی نجه روی و نجی جه و شارتن جوان رما بو بازگوری یزدان بون کو بکه دوچوک یزدان داخواز آن قبول کر و هر دو چوکین اویندار فرین سردارا قشکیم لسر گلین داره دمک لدر دورا خوانیرین جورگون خوش خویاد کر هیج وان دیمنین بهشتی تیر نبوبون بابوراین لیلای تیگیشتن کو او چوک لیلا و مجنونن بتیر و رمان بکور و کچان ایریش برن سروان تیرورم که ورو کچ مینا تیرک و توفانا بهاری بسر دهاتن میزه دکن دار لوان ستاره ناکه ای باو براین لیلای وان بکشن بازگوری خوده دبن کوان بکه دو سترک و العزمانان بخه و سالی جاره که لسر دارا قشکه بگیجن هف یزدان دا خوازا وان اجدلین بریندار دبهیزه و دا خوازا وان بجهتینه وان دکه دو ستیر و بری عزمان دخه جوی روژه ورده ایدی دار وک دارا زیارتی جعالی گندیان و هاتیه پاراستن کس پلک چوله جه نابره تو که زراری ناده داری دار بوی خمن و روشا کاراز گندیک تف بخوشبونا وی دل خوشن و شانازن لسیاوی رودنن و دم و دورانن خوش در باستکن شوین زوستانن دریج بندینه کل سردارا قجگه لیلا و مجنون هف هم بیز بکن ولی گهدارین هیشام انکی بالک شانسر هم زمان مادنی همشی لیلا و مجنون yani ez bawerim tedî li cem gelek Kurdan ev hey yani ev mesela Leyla û Mecnûn tedî dibêjin salê carekê bi hev dixwaricin û salê carekê gelek kes li hêviyê dimîne ku Leyla û Mecnûn bigêj hev û wê demê çi duayê bikin çi daxwazê bikin qebûl dibin اوی دجی یعنی لگنده مجی وقتا ما العزمانه دنیری دو سترکن هری برقاندی کی جابونا دو گوتن اف لیلا و مجنونه و سالی جاره که وانا دگهیجن هف وقتا بگهیجن هف تو ببینه تو دعا بکه تو داخواز بکه و داخوازاته وی بی جی جوی دستانه جی اف تشته هری بالکی جی یک جی اف پلی گهدارین هیشا ساتم داویا برنامه درگاهی جید و برنامه دشی زمان مادری و لیلا و مجنون ببره پار وکر هیوی دکم و سودکشی ورگرت به حتی دمک دنی بمینند خیر و خوشیه ده